Ala sor bi xwînê rakir, ala sor bi xwînê rakir, min jî bîr kir hemî. Radyoya Dengê Gel, dengê tu yê hawlatiya. Ji navenda nûçeyan Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro nehê Nîsana 2024 sêşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16 guhdarên hêja me nûçeyên dawiyê pêşkêş bikin. Dem dema azadî Rêber Apo ye. Belê malbatên şehîdan bi boneya cejnê gurên şehîdan ziyaret kirin. KCD, TJA, dem Partî û DBP li navçeya Amedlîcê çûne serdana gurên şehîdan. Li gundê Sîsê Mebyader, Tuhat Fed û hevserokên dem Partî yên Amedê Pinar Sakik Tekîn û gelek kes gurên şehîdan bi hev re ziyaret kirin. Hevserokê Mebyaderê Mehmet Emîn Kiliç şehîdên Doza Azadiyê bi bîr anî wiha got, Kesên di doza azadiyê de jiyana xwe ji dest dane bingeha jiyana me ne, em ê bi hêza em ji wan digirin ser bikevin. Mehmet Emîn û dayikan li dijî şikandina kêlên gurên şehîdan bertek nîşan dan. Li goristana Çemê Elîka jî gurên şehîdan hatin ziyaretkirin. Endamê me Biya Derê Kasim Pervane helwest nîşanê êrîşên li ser gorên şehîdan da û got, Rêzê nîşanî miriyên me û cangurên me jî nadin. Parlamenter Halîde Turkoğlu jî got, Em ê xwedî li nirxên şehîdan derkevin. Belê Kongre Gel jî got, Ruhê berxwedanê divê bi serdanên cejnê li her qadê bê belavkirin. Hevserokatiya Kongre Gel bi daxuyaniyekê Cejna Remezanê pîroz kir. Kongre Gel cejn li Rêber Apo, gelê Kurdistanê, alema Îslamê pîroz kir û got, Gelê Kurdistanê li çar hêlan vê cejnê di mercên gelek cuda de pêşwazî dikin. Di şeş mehên dawî de di çarçewe pêngava Azadî ji Rêber Apo re, çareserî ji pirsa Kurd re li Kurdistanê di qada navnetewî de Pêşketinên gelekî girîng pêk hatin. Faşîzma Erdogan û Bahçelî ketiye pêvajoyê têkçûnê. Di demekî ku di aliyê aborî de kêr gihaye hestî, di hilbijartinê sûyekê Adarê de jî di aliyê siyasî de derbeyekî giran xwar. Ji bo vê divê di sala 2024 an bibe têkçûn û mehkûmkirina faşîzmê, divê bibe sala azadiyê Rêber Apo û gelê Kurd. Tev demê jî bi daxuyaniyekê cejn pîroz kir wiha got, Em bi hêvî ne, aştî û hezkirin li gelemperiya Sûriyê misoger bibe. Em ê bi rihê hêvî û xweşbîniyê têkoşînê bidomînin heta ku vegera ewleya tevahî koçberên Sûriyê ber bi warê xwe ve misoger bibe. Belê şehîd Êva Elî li Qamişlo bi merasîmekê hate veşartin. Êva Elî sihê Adarê di encama qezeyê de şehîd bû bi merasîmekê li Goristana Şehîd Delîl Saroxan a li Qamişloyê hate oxirkirin. Nûnerên Rêveberiya Xweserê Demokratîk, partiyên siyasî, malbatên şehîdan, endamên Tev-Dem û Kongra Star beşdar bûn. Hevseroka Meclîsa Malbatê Şehîdan a Qamişlo Ayde Îbrahîm û dayika şehîd Êva Elî Leyla Hibo axivîn. Soza şopandina rêyê şehîdan nû kirin. Piştî axaftinan nasnameyê şehîd hate xwendin û radestî malbata wê hate kirin. Cenaze bi tilîliyên dayikan hate veşartin. Meclîsa Malbatê Şehîdan a bajarê Qamişlo ji bo şehîd Eva Elî konê sersaxiyê li nêzî Şehîdgaya Delîl Saroxan vedan. Belem berê xwe bidin Rojhilatê Kurdistanê Îranê di 13 salan de 681 kolber hatin qetilkirin. Malpera Kolber Newsê derbarê hejmara kolberên di nava 13 salên borî de li ser sînorên Rojhilatê Kurdistanê hatine qetilkirin belav kir. Li gorî malperê di 13 salên borî de bi kêmanî 681 kolber li ser sînorên Rojhilatê Kurdistanê hatine kuştin. 1728 kolber jî birîndar bûne. Heman çavkanê ragihand tenê sala borî 44 kolber hatine kuştin, 400 jî birîndar bûne. Li gorî vê hejmarê herî zêde sala borî kolber hatine kuştin. Piraniya kolberan jî di encama êrîşên hêzên Îranê de jiyana xwe ji dest dane û birîndar bûne. Qeyûma Cizîrê di du rojan de bi bihayê 7 339 000 eşyayên şarederiyê hîbe kir. Qeymeqam Nazli Demîr a Şarederî Cizîrê dagir kir, piştî dem Partî di hilbijartinê de bi ser ket, çû ser erka xwe. Hate zanîn Nazli Demîr kupeya tîma voleybol ya mêran a Şarederiyê Cizîrê ku di 21 Îlûna 2022 an de tîma KVP'ya ya Kosovayê têk biribû û qezenc kiribû, perde û pênûsdanka li ser maseyê jî bi xwe re biriye. Beriya ji şarederiyê biçe jî 29 Adarê bi bihayê 7 339 579 lîreyên Tirkiyeyê amir û eşteyên şarederiyê hîbeyê Midûriyeta Perwerdeyê ya Netewî ya Cizîrê, Midûriyeta Polîsan a Navçê û Qeymeqamtiyê kiriye. Di di nava eşyayên hatine hîbekirin de televîzyon, camên televîzyonan an ên naşkin, klîma, kulîlk, firçe, prîz, kabloyên ceyranê û kamyon jî hene. Qeyûm Nazli Demîr her wiha kamyon, klîma, kamera, amûrên qeydkirinê, tablet, masa, kursî, makîneya çayê, dezgeh, maseyên xebatê, pirtûkxane, dolab, kompûter, sarinc, pompeyên avê, dep, amûra parzonkirina avê, qultixa sekreter, bisqilêt, ocaxa metbaxê, kamelya, tûpê, tefandina agir, ref, sîwan, maseya xwarinê, makîneya şûştinê, televîzyon, prîzên ceyranê, minibûs, endok, mîkromotor, wênegir, dedektor, amûrê X-rayê û her wekî din firotine bi kurt û kurmancî hemû tiştên şarederiyê firotine. Belê mît zarokan dike hedef ev jî nirxandina Eğitim Senê ye. Mîtê bi boneya 23 Nîsanê ji ser malpera xwe ji zarokên 5 û 14 salî xwest ku bi peyvên ewlehê îstixbarat û sîxoriyê sîxoriyê veşartî wêneyan xêz bikin an jî nameyan binivîsînin. Ji malbatên wan jî xwest wan wêneyan bi rêya postê elektronîk ji wan re rêkin. Eğitim Senê bi daxuyaniyekê bertek nîşan da. Di daxuyaniyê xwe de jî wiha Eğitim Senê wiha got, Nabe mît tiştekî wiha bike. Gelo mîtê ji Wezareta Perwerdehiyê pirsiye ku dê tiştekî wiha bike? Heke ne pirsîbe ev meseleyekî mezin e. Heke pirsîbe û Wezareta Perwerdehiyê destûr dabe Ev pirsgirêkekî mezintir e. Ev dê bandorekî neyînî li pêvajo zîhniya zarokan bike. Nayê qebûlkirin saziyên weke Diyanet û MÎT'ê derkevin dervî xebatên xwe û xebatên li ser zarokan bikin. Ev rewş li dijî mafên zarokan, psîkolojiya zarokan e û ji aliyê pedagojiyê ve jî ne rast e. Divê ev pêkanîn demildest were rakirin. Guhdarên hêja li Rojavayê Kurdistanê ji ber krîza avê jiyana bi milyon û nîv kesî di metirsiyê de ye. Dewleta Tirk li gel êrîş û sûcên rojane ava vexwarinê jî weke çek li hemberî gelên li herêmên xweser ên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bikar tîne. Dewleta qirker ev heft meh in ava îstasyona Elûkê li ser herêma Hesekê qurt kiriye. Ev jî jiyana milyonek û nîv şênên herêmê dixe metirsiyê. Ji ber qutkirina avê yekînê avê ya herêmê di sisê tîrmeha 2023 an de li Hesekê weke herêma karasetê ragihand. Rêveberiya avê ya herêmê hewl dide rê pêdiviyên gel ên avê bi tankêran dabîn bike. Rêveberiya Xweser di adara 2020 de pêvajo yekemîn a avê li devera Hîmê ya Hesekê dabû destpêkirin. Di çarçoveya vê projeyê de 15 bîr hatin kolandin û lê lê piştî sê mehan bîrên avê zuha bûn. Di tebaxa 2021 de jî di çarçoveya projeyekî nû de bi rê dirêjiya 160 kîlometre av ji Çemê Firatê ber bi bajêr ve hate kişandin. Lê ji ber ku dewleta Tirk ava Çemê Firatê qut kir, proje sekinî. Herî dawî destê Rêveberiya Herêmî di tebaxa 2023 an de projeyekî din danî ber xwe. 20 bîr li gundewarên navçeya Amûdê hatin kolandin û bi dirêjiya 62 kîlometre av ber bi Hesekê ve wê bê kişandin. Proje ji ber hin astengiyan û lêçûna wê ya zêde di van çend heft divê çend hefteyên din jî dewam bike. Li gorî Rêveberiya Avê ya Hesekê pêwîstiya bajêr a rojane bi zêdetirî 103 000 metrekûp avê heye. Birîna avê li ser sivîlan jî di qada navnetewî de weke sûcê mirovahiyê tê zanîn. Lê ya balkêş neteweyên yekbûyî û cîhan hemû li hemberî vî sûcê li dijî mirovahiyê dewleta Tirk bêdeng in. Belê li Rûsyayê lehî rabû avê da bin zêdê 3700 xaniyan. Zêdebûna germahiyê, barana şid, şikestina qerîsûkên li ser çeman bû sedema lehiyê. Ji ber lehiyan li Kazakistanê 86 hezar kes hatin rizgarkirin ku 29 hezar ji wan zarok in. Rûsyayê roja Sêşemê ragihandibû ku li herêmên Ural û Sîbîryayê cihê 6500 kesî hatine veguhestin. Avê da bin zêdeyî 10550 xaniyan. Li pênc herêmên Kazakistanê av bilind dibe û zêdeyî 3700 mal di bin avê de mane. Serokkomar Kasim Comert Tokayev rewşa heyî weke kareseta 80 salên dawî pênase kir û bi zimanekî tund jî rayedarên herêmê rexne kir. Şaredarê Orenburgê jî hişyarî kir ku lehî wê roja çarşemê bigihêje lûtkeyê. Belê Îsraîl wê li hemberî Tirkiyê tedbîrên bersivdanê bigire. Wezareta Karê Derve Îsraîlê gotin Tirkiye li hevkirina bazirganiyên bi Îsraîlê re bi rengekî yekalî binpê kiriye. Îsraîl jî wê li hemberî vê tedbîrên pêwîst bigire. Tirkiye roja Sêşemê ragihand ku rû tevî sûtemeniya balafirê û gelek malzemeyên înşaatê yên ji pola, hêsin û alumînyum firotina 54 berheman ji bo Îsraîlê rawestînin. Wezîrê Karê Derve Îsraîl Katz ferman da personelên xwe ku lîsteyekê ji malên firotina wan ji bo Tirkiyeyê bêne rawestandin amade bikin. Îsraîl her wiha wê saziyên li Dewletên Yekbûyî Amerîka yên alîgirê Îsraîlê ne bixe nava liv û tevgerê ku li hemberî Tirkiyeyê pêkanînê ferz bikin û tiştekî ji vî welatî nekirin. Her wiha wê ji dostên li Kongreyê li Dewletên Yekbûyî Amerîkayê jî bê xwestin ku îhtimala pêkanîna Dewletên Yekbûyî ya li gorî qanûnê dijî boykotê lêkolînê bikin. Îsraîl Katz li ser medya parvekirinê X'ê jî daxuyaniyek da û Erdogan sûcdar kir ku di oxira piştgiriya bi Hemasê re berjewendên aboriyên Tirkiyê feda kiriye. Belê nûçeya me ya dawiyê jî derbarê pirtûkxaneya zarokan de li Qamişlo ji bo zarokan pirtûkxane hate vekirin. Li Qamişlo bi navê Mektebetî dibistana zarokan heye. Li banê vê dibistanê jî pirtûkxane ji bo zarokan hate avakirin. Leyla Muhammed jî berpirsyara vê dibistanê ye derbarê projeya vekirina pirtûkxana zarokan de ji Nûjinha re axivî. Leyla Muhammed da zanîn pirtûkxane ev du meh hatiye vekirin û pirtûkê bi zimanê Kurdî, Erebî û Îngilîzî lê hene wiha got, Bi vê nûçeyê em hatin dawî bultena xwe bi xatirê we dem baş. Ji bo mirovahiyê rabû û anî dibistana me çêkirin wek ana hûn dibînin. Sê ziman tê de ne, Îngilîzî û Kurdî û Erebî. Hejmara pirtûka bi giştî dor 103 pirtûk in. Bi rastî çi bo pêşketina xwendina we, çi bo fêrî tiştê baş bin, yanî gelek çîrok di va pirtûka de hene. Wek şaşa şaşa jî anîne wek mekteba elktronî wê efla yanî wek wê fîlmna ji zaroka re bierdînin. Çi tiştê bi sûd hene yanî wê alîkariye bi zaroka re bikin. Pêşketina zarokan çi bo pêşketina xwendina wan sûdê bigirin wek melumat cem wa çêbin cem zaroka wextê xwe bi wextê xwe yî hesê terfîhî vala derbas nekin. Xwazim ev pirtûkxane wek vê pirtûkxaneyê li giş bajarê Rojava çêbê ji hemû dibistana re ji bo fêrbûna zarokan jî hem û hem agahî gelek li ba wa çêbin ji bo zehmetiya jî nekişînin di dema agahiyê dibistanê de zimanê xwe de bêtir fêr bibin.